Digel bilindbûna buhayê dolarî hember dînara Iraqî û peydabûna qeyrana darayî û kartêkirin li ser bazarî kiriye û bi rengekî giştî û bazarê kirîn û firotina zêrî karîgerî li ser hebûye. Zêringirên Duhokê jî gileyiyê ji nebûna bazarî dikin û dibêjin, bazarê zêringiran bi rengekê berçav lawaz bûye. Tab'an tesîra xwe heye. Vê gavê alem pare nînin gelek, zêr jî gelekî giran bûyî. Vê gavê alem neşê dikirî zêrî. Yê bîka jî tînîn vê gavê hema nivêsin tescîl ken. Eştî berê nîne hema bo nakirin û secil ken û piştî hingê paşî bo dikirin. Dibêjin heta erzan bît. Çend tesîrê li we bi xwe diketin ev? Xwedê nîne sîka me ya geleka zeîf bûyî. Erê tesîrê geleka li me kirî. Sîka zeîf bûyî. Bihayê zêrî 75 û nîv ye gram ya 21 û hereket jî ya kêm e tu zanî û ya girêdayê jî bihayê dolarî ve. Çimkî unsa alemî her wekî xwe ye teqrîben. Bes dolar 148 ye. Bi hindê giran bûyî. Heke lazim e heftê kêmtir ba. Û diyar jî heke mecbûr nebî an heleqeyekê an goseyekê heke îllet rabte difiroşin. Nûnerê zêringiran li parêzgeha Duhokê jî di dete xuyakirin. Ji ber lawaziya bazarî hejmareka zora zêringiran dest ji bazarê xwe berdaye û karekê dî bi xwe dikin. Eger ew ê şol ameten nemaye û zêr piçekê giran bî, onsa alemiya giran bûy û girêdaye bi sîkê ve, bi girêdaya bi onsê ve, dolar jî hem yê giran bû, eyn sebebekê reîsê. Çi kesê sîkê dikin? Taban sîk nîne tu sîk ji binî nîne ebeden. Gelekî kêm. Belê belê nêzîkî 15 sedê heta 20 sedê sîka zêringera dikanê xwe yê ezil kirî. Lawazbûna bazarê zêringiran gelek eger bû hene û ji wan bilindbûna buhayê dolarî û qeyrana darayî û bilindbûna buhayê zêrî li ser borseya cîhanî da wek ku zêringir didene xuyakirin. Ji Duhokê bo Badînan, Hadî Samî.